Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû wesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî gudriya Xwedê Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. 25 heyva Şewalê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam got şeşê heyva Pûşberê ya heyva Hezîranê ji sala 2021 roja Yekşemê li gundê Xelîla. Gelê temaşevana Ji 40 hedîsên Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsa duduwa îro înşellah me bêjin bi zimanê Kurdî dîsa û hinekî şîroveyeke wê kin em ê înşellah bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Hedîsa duduwa. Dîsa Umerê kurê Xettab Xwedê jê razî bê serokê bawermenda Dibê rojekê em li ba Resûlê Xwedê Teala em rûniştî bûn. Rojekê ji roja em li cem Resûlê Xwedê Teala em rûniştî bûn. Hema wilo bi derbekê de ji nîşka ve zilamek hate cem me, spîtaya cilê wî heta tibê spî, zehf spî bû. Reşayiya pora wî zehf reş bû û ti eser û nîşanê rêwengî û seferê jî lê xuya nedikirin. Yanî mo nizanîbû însanekî ku ji rê de hatiya, lê însanê ku ji rê de werê kufş e. Eser û nîşanê rêwengîtiyê îllah wê lê xuya bikin. Ti esera jî lê xuya nedikir û kesî ji me jî wî nas nedikir. Heta hat li cem Pêxember aleyhissalatu vesselam rûnişt, kabokê xwe dane ber kabokê Pêxember û her du kefê xwe, her du destê xwe dayîne ser rehnê xwe û got ya Muhammed ka ji min re behsa Îslamê bike. Îman çi ye? Ji min re behsa îmanê bike. Got îman ew e Got tu baweriyê bi Allah Teala bênê, baweriyê bi melaîketê wî bênê, baweriyê bi kîtabê wî bênê, baweriyê bi hemû resûl û pêxemberê wî bênê, baweriyê bi roja qiyametê bênê, baweriya bi qederê bênê çi qedera xêr çi ya şer. Got îman ev e, bawerî ev e. Ê got ka ya Muhammed ji min re behsa Îslamê bike. Îslam çi ye? Got Îslam ew e tu şahdebûnê bidê, tu bawer bikê bi qelbê xwe û bi zimanê xwe bêjê ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa ku tu bawer bikê ku Muhammed Resûlê wî ye û tu limêj bikê û tu zekata xwe bidê û tu rojiya Remezanê, heyva Remezanê tu rojî bigirê û heger qeweta te bi rê bikevê tu herê heca hecê. Weya Muhammed got tu rast dibêjî. Êdî dibe mane ecêmayî hem jê siwalê dike û hem jê tu rast dibêjî. Dibe mane ecêmayî yanî siwalê dike weke yekî ku nizanê û dibe te rast got weke yekî ku zanê dibe em jê mane ecêmayî. Ê goya Muhammed ka ji min re behsa îhsanê bike. Qencî çi ye? Qencî çi ye? Got ew e ku tu îbadet ji Allah Teala re bike her wekî ku tu wî dibînî. Weke ku tu wî dibînê tu jê re taat û îbadet bikê. Her çiqa tu wî nebînê jî ew te dibînê. Mesela îbadet ne li mêjû rojî tenê ye gelê temaşevanan. Îbadet çiqa emr û fermanê ku Allah Teala di vê kîtabê de û hedîsên Pêxember de aleyhissalatu vesselam tiştê ku bi Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji me re emr kiriye em wana bêne cih. Çiqa tiştê ku heram kiriye Xwedê Teala di vê kîtabê de û li ser zimanê Pêxember ji me re heram kirine divê ku em xwe ji wa dûr bikin. Îbadet mana ebdîtî, mana koletî. Yanî em ebdê kê ne, em koleyê kê ne? Em yê Allah Teala ne. Em ebdê wî ne. Yanî emr û fermanê wî em bêne cih û heramî û qedexeyê wî tiştê ku heram kiriye em xwe jê dûr bikin. Mana heram yanî qedexe yanî yasaq. Tiştan ku Xwedê gotiye nekin. Tişta ku pêxember gotiye nekin. Îdî îhsan çi ya? Qencî ew e ku tu îbadet ji Xwedê re bike her wekî ku tu wî dibînê. Her çiqas tu wî nebînê jî ew te dibînê. Naxwe qencî ne îllah ew e ku tu xizmeteke dunyewî, xwarinekê, cilekê, pereyekê, alîkarîkê tu ji însanan re bikî. Ana ku di nav milet de, di nav însanan de tê gotin qencî ev tenê tê ber çav. Ne ev tenê ya. Qencî ew e tu îbadet ji Allah Teala re bikî. Tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Êdî carna dibêjin ya dibê kafir jî qenciyê dikin. Na kafir qenciyê nakin. Qencî ew e ku îbadet ji Allah Teala re bikin. Qencî ew e ku îmanê bi hemû kîtabê wî û kîtaba dawiyê Quranê û bi hemû pêxemberê wî û pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam îmanê bi wan bênin û tişta ku Xwe Teala di vê kîtabê de di vê Quranê de emir kiriye, ferman kiriye bênine cih û tişta ku yasax kiriye, haram kiriye, qedexe kiriye xwe jê dûr bikin. Qenciya we ku îbadet ji Allah Teala re bikin. Îbadet jî çi ya? Kîtaba herî dawiyê Quran û pêxemberê herî dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam îman û baweriyê bi bênin tişta ku tê de gotî bêne cih. Îbadet qencî ev a. Qencî ne ew e tu xwarinekê, cilekê, xizmetekê tu ji însanan re bikî. Evan qenciyê wilo ku kafir dikin lê îman û baweriya wa pêxemberê Xwedê Teala Muhammed û kîtaba dawiyê Quranê ku îman û baweriya wa pê tune evan kafirê wilo emelê wa dişewitê. Yanî li axiretê tu menfîetê jê nabînin li dunyewî belê Xwedê Teala heqê qenciya wa dibê ku bidê wa lê belê li axiretê tiştek ji wan re nîne. Ê goya Muhammed ka ji min re behsa qiyametê bike. Qiyamet wê kengî rabê? Pêxember aleyhissalatu vesselam got ê got sual jê tê kirin yanî ez bi qasî ê got dipirsê yanî got tu wî zanetir nîna. Yanî ez di vê meseleyê de nizanim. Ê got na xwe ya Muhammed ka ji min re behsa nîşanê wê bike. Yanî nîşanê qiyametê. Çina? Got yek jê ev a. Cariya mezinê xwe, seyîdê xwe biwelidênê. Yanî ew pîreka cariya ewanê ku di herbê de têne esîrkirin, ewan cariya wextê ku êdî zaroka wê çêbibe, ew zaroka wê weke diya xwe nabê ebd, nabê cariya. Ew dibê seyîd. Yanî wê zemanek were ku cariye zêde bibin, Evan esîrê herbê ê û zarokê wan wextê ku çêbûn zarokê wan êdî ne weke diya xwe ebd in. Ev yek. Û tu mêzênê vanê pêxwasê tazî ê şivanê peza û feqîr di avakirina bilindkirina avayiya de pêşbaziyê dikin. Yanî avayiya bilind dikin. Zemanekî feqîr bûn, pêxwas bûn, feqîr bûn, şivanê peza bûn. Tu mêzênê niha êdî Xwedê Teala halê wa xweş kiriye, zengîn kirina û avayiya lev dirêj dikin. Dibê evî zilamî pirsê xwe kirin û çû. Miqdarek ma, Pêxember ji min pirsî got ya Umer, ma te zanîbû evê got siwal dikir ev kî bû? Ev kî bû siwal dikir? Min got Xuda û Resûlê wî çêtir dizanin. Ez yanî ez nizanim Xwedê û Resûl çêtir zanin. Got ev ya Cebraîl bû hatibû cem we we di elman de dînê we. Ev Cebraîl bû melaîketê Xwedê Teala ê wehyê bû hatibû xwe kiribû şeklê zilamekî de û ev pirsê he dikirin ji bo ku win bielmin. Dînê we bi we da elmandin. Naxwe dîn çi ye? Ava dîn di vê hedîsê de hatiye komkirin. Yanî tiştê ku di vê hedîsê de hatiye gotin ev dîn e. Baweriya bi Allah Teala, baweriya melaîketê wî, baweriya bi hemû kîtaba, baweriya bi hemû pêxembera, baweriya bi qederê û baweriya bi roja qiyametê. Û şa eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resulullah û limêj, rojî, hec û zekat. Û îhsan ew e ku tu îbadet ji Allah Teala re bikî her wekî ku tu wî dibînî her çiqas tu wî nebînî jî ew te dibînî. Evana jê re tê gotin îslam, tê gotin dîn. Naxwe meze di nava wê de limêj jî heye. Carna hinek dibêjin yaw dibê ne esil limêj e. Yaw vaye pêxemberê îslamê Cebraîl jê dipirse dibê ma îslam çi ye îslam? Dibê yek ji wana ew e ku tu limêj bikî. Naxwe Îslam bê limêj nabe. Yaw Rabbê alemê, pêxemberê Îslamê dibê limêj şertek şertê îmanê ya, şertek şertê dînê Îslamê ya, ew dibê na wele ne esil limêj a. Ê hûn bêbextî û derewa hûn Xuda û pêxemberê wî dikin. Xudê û pêxember dibê esil limêj a, hûn dibê ne esil limêj a. Ma ev dîn dînê Îslamê, dînê we ya an dînê Allah Teala ya? Dînê Allah Teala ya. Wê Xudê Teala, Xuda û pêxember wê quralê vî dînî, rêbaz û qanûnê wî wê ji me re diyar bikin. Kesekî dî nikare bê wela di Îslamê de ev heye yan nîna. Heqê kesî nîne ku bê di Îslamê de filan tişt heye yan nîna. Dibê ne esil mêja. Pîreka rot û tazî dibê ne esil nixumandina. Yek heye rojî nagire yahûd bê ne esil rojî ya. Yek bi qumarê dileyîze yahûd bê temama bi qumarê dileyîzim lê dibê qelbê min î paqij a. Ê ku zinayê dikê dibê erê ez zinayê dikim lê dibê qelbê min î paqij a. Yaw ê ku zinayê dikê dibê tişt nabê. Ne esil miho zinayê bike yan ne. Ê ku qumarê dileyîzê dibê ne esil qumar a. Ê ku elaqê dibe xwe dibê ne esil awa. Pîreka rût û tazî dibê ne esil luxmandin a. Tişt nabê rût û ê ku li mêj nakê rojî nagire dibê ne esil a. Ê na xwe esil çi ya? Ya Rabbê Rabbê alemê di Quranê de û hedîsên Pêxemberê aleyhissalatu vesselam tiştê ku ji me re gotine hemû esil ew in yanî. Tişta ku gotî divê ku hebê. Evan munafiqa mesela me ji vê hedîsê hate fêhmkirin ku îman tiştek e, îslam tiştek e. Lewra mesela munafiqa bi devê xwe digot misliman in, wa jî dihat li mêj dikir, rojî digirtin, sedeqe didan, pere alîkarî didan, lê bi qelbê xwe înkar dikirin. Wan îdîa îmanê kir, dawa îmanê kir ku me îman aniya, Xwedê Teala got hûn derewa dikin. Qalet el-a'rabu amenna. A'raba yanî va munafiqê a'rabî gotin ku me îman aniya. Xwedê Teala qul lem tu'minu got ya Muhammed ji wan re bêje we îman neaniya. Welakin qulu eslemna bêjin em musliman bûne yanî hinek hal û hereketê îslamê em dikin weke li mêjê, rojiyê, sedeqa tiştine wilo hûn dikin lê qelbê we îman neaniya. Mesela munafiqa Digoye Teala goya Muhammed wextê ku munafiq têne ba te wexta ku munafiq hatine ba te got em şahdebûnê din got tu Resûlê Xuda yî û ji xwe Xwedê Teala jî zanê got tu Resûlê wî. Xwedê Teala şahdebûnê dê ku munafiq derewa dikin. Mesela munafiq bi devê xwe dibêjin ya Muhammed tu Resûlê Xuda yî Xwedê Teala ji wan re dibê hûn derewa dikin. Lewra hûn bi devê xwe dibêjin lê qelbê we bawer nake. Hûn di qelbê xwe de hûn kafir in. Belê. Ji min re wî zilamî ji pêxember pirsî got ka behsa qiyametê bike. Qiyamet kengî ye? Got ez ji te di vir de nezanetir im. A naxwe ilmê qiyametê Allah Teala tenê pê zanî. Lewra Xwe Teala di suretê Luqman ayeta 34 de dibêje, Înnallaha indehu ilmus saati. Ilmê qiyametê, zanebûna roja qiyametê wê kengî, çi wextî rabê, ew Xwedê Teala dizanê. Qiyamet hey nêzîk a. Lê êdî kengî ya, ew Xwedê Teala zanê. Pêxember jî nizanê. Tamam. Û ji vê hedîsê dîsa me fêm kir gelî temaşevana. Me ji vê hedîsê fêm kir ku îman û îslam û îhsan. Di vê hedîsê de Cebraîl pirsa îmanê jê kir, pirsa îslamê jê kir û pirsa îhsan, qenciyê kir. Ev ji ba hemû re tê gotin dîn. Û îmana bi qederê jî wacib e. Di vê hedîsê de ew jî got. Divê ku em îmanê bênin bi qederê. Û em bi qederê razî bin. Divê zilamek hate cem Îmamê Ehmedê kurê Henbel, Xwedê jê razî bê, got ka weazekê li min bike. Îmamê Ehmedê kurê Henbel jê re got, got piştî ku Xwedê Teala xwe kiriye kefîlê rizq, gotiye rizq li ser min e. Êdî. Ev ji bo çi ye em zehf li ser rizqê xwe em wilo ditirsin û em pey rizqê xwe dikevin, rizqê xwe dikevin. Ya ji xwe Xwe Teala xwe kiriye kefîlê rizq. Ne hewce em rizqê xwe bitirsin. Û piştî ku Xwedê Teala soz daye gotiye ez ê şûna sedeqa ez ê dagirim hûn tiştekî di riya Xwedê de xerc bikin ez ê şûna wê dagirim. Êna xwe bexîlî ji bo wî çi ye? Çima em bexîliyê dikin? Ya Xwe Teala soz daye û gotina Xwedê jî heq e. Gotiye heger hûn di riya Xwedê de tiştekî xerc bikin ez ê şûna wê dagirim. Û piştî ku cennet jî heq e, naxwe ev îstiraheta ku em dikin, em li keyf û zewqa xwe dimêzênin û em tebê nadine xwe û îbadet û taat ji Xwedê re nakin, ev ji bo wî çi ye? Û piştî ku agirê cehenemê jî cehenem jî heq e, naxwe ev guneh ji bo wî çi ye? Wekî ku em bawer dikin em dibê ceheneme heq e, naxwe ji bo çi em guneha dikin? Û piştî ku em bawer dikin ku hîsab roja qiyametê wê Xwe Teala hesab bi me re bibînê, piştî ku ev heq e, ê naxwe ev komkirina malê dinyayê ji bo wî çi ye? Û piştî ku her tişt bi qeda û qedera Xwedê ya naxwe tirs ji bo wî çi ya? Em ji bo çi ditirsin? Belê. Baweriya bi qederê çi ya gelî temaşevanan? Got miho bawer bike. Got çiqa tiştê got kaînatê de heye ilmê Xwedê pê heye, Xwe Teala pê dizanê. Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje heger ku însan hemû lev kom bibin got bê em ê menfîetekê bidin te, feydekê li te bikin tiştekî ku Xwedê Teala nekiribê. Yanî menfîeteke ku Xwedê nekiribê Ew nikarin feydê li te bikin. Çi qabê em ê feydê û menfîetê li te bikin ancak yeke ku Xwedê kiribê nesîbê te. Ku Xwedê nekiribê nesîb nikarin bikin. Û dîsa ku li ser bibin yek ku bê em ê zerarekê bidine te nikarin ti zerarê bidin îla yeke ku Xwe Teala ji te re nivîsandibê. Lewra qelem ser kaxeza Lewhul Mehfûzê rabûwa û sehîfa ziwa bûne, hibra wê ziwa bûye. Yanî bê çi ye ew e. İslam çi ye? Di vê hedîsê de Pêxember aleyhisselatu vesselam got şahidebûnê bide yanî tu bawer bike en la îlahe îllallah ve enne Muhammed Resulullah. Ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û Muhammed Resulê wî ya û tu limêj bike û tu zekatê bide û tu rojî bigire û tu herê hecê. Û îman çi ya? Baweriya bi Allah Teala, baweriya bi melaîketê wî, baweriya bi kîtabê wî, baweriya bi Resûlê wî. Mesela baweriya bi Allah Teala çi ya? Ne ku heme tu hebûna wî tenê bawer bikê. Hebûna wî tu bawer bikê. Lê pêxemberê wî tu qebûl nekê, kîtabê wî tu qebûl nekê, ev îman nayê qebûlkirin. Ev îman qebûl nake. Ê ew Allah Teala dibêje Muhammed pêxemberê min e. Wextê ku tu bê bawer nekê, Ev îmana bi Allah Teala qebûl nabê. Ew dîsa dibê kafir. Welew tu wê Quranê hemîkî qebûl bikê, yek ayete tenê jî tu înkar bikê, dîsa ew îmana bi Allah Teala qebûl nabê. Dibê ku tu bawerê bi hemû kîtabê wî, bi hemû pêxemberê wî, bi melaîketa tu bênê. Helalê wî helal qebûl bikê, heramê wî heram tu qebûl bikê. Ji vê hedîsê me fêm kir gelî temaşevana ku Pêxember aleyhissalatu vesselam bi hevalê xwe re rûdinişt weke yekî ji însana wilo bi çavê mezinatiyê bi çavê weke qral û padîşah û sultanê dinyayê li xwe nemêzandiya. Însanekî ew jî weke yekî ji xelkê Bware rûnê civatê bike. Ne weke niha serok û mezinê vê va dewleta yanî ku li xwe nanihin li cem milet rûnên û bi însanan re rûnên xeber bidin kes nikarê herî xwe bigihînê meqamê wan. Yanî pêxember jî aleyhîsselatu weselam weke yekî hevalê xwe weke yekî eshabiya. Yekî weke wa bû. Yanî însanekî xerîb ji derve ve hatibana nizanîbû ka serokê vî qewmî kî ya. Yanî lewra Muhammed aleyhîsselatu weselam ne bi cilê xwe, ne bi meqamê xwe, ne bi rabûn û rûniştina xwe ji vayî dî nedate kufşkirin. Yekî xerîb dihate civateke ku pêxember lê rûniştî bû, hemû weke hebûn, nizanîbû ka serokê vî qewmî kî ya. Serokê vî qewmî Muhammed aleyhîsselatu weselam xuya nedikir yanî. Nego yekî bigota niha ev e, Muhammed ev e, ev e serokê me yanî nizanîbû. Ê niha serok û mezinê dinyayê qral û padîşah û ê dinyayê mesela ji hemû devera va xuyayî yanî. Tu ji vîlayê wa, serayê wa, ez bêjim qesr û qonaxê wa, erebê wa yê lukus tu dimêzênê yanî ji her alî va mozanê yanî. Ev ya Muhammed aleyhîsselatu weselam bi vî şiklî bû. Yanî însanekî wiha bû. Xelîfeyê wî jî eynî wilo bû. Mesela Hezretî Umer wextê ku çû Qudsê tevlî ebdê xwe, ebdekî wî hebû û bi devehekê çûne Qudsê. Êdî di di rê de dorodoro lê siwar dibûn. Yanî weke bê nîv saetê carekê Hezretî Umer lê siwar dibû, nîv saetê carekê ebdê wî lê siwar dibû, dorodoro dikirin. Wextê ku êdî hatin nêzî wê kevina Qudsê de, miletê Qudsê hatibû pêşiya wa tevlî filaha Yehûdiya û Mislimanan hatibûne pêşiya wa, hatine pêşiya wa, hingî dor dora ebdê Umer, Hezretê Umer î payatî bû û ebdê wî li devê siwar bû û cilê wan jî weke hev bûn. Hezretî Umer belkî bê çend heb pîne di kirasê wî û cilê wî de hebûn. Wextê ku milet hate pêşiya wan, gotin ku qey evê li ser devê siwarbûyî ev xelîfe Umer e û evê ku bi devehê hevsarê devehê girtiye qey ev jî xulamekî wî ye, xizmetkarekî wî yê bê çi ye. Êdî xulam ji wan re got ku heyra xelîfe ne ez im, got ha ev e. Mane ecêmayî. Mane ecêmayî. Me lê gelê temaşevana. Em ê li vê dirê bidine sekinandin û hinekî pirsê we mêzênin. Belê şertek şertê îmanê baweriya bi axiretê. Însanê ku baweriya wî bi axiretê nebe ew dibe kafir. Ya ew tişta ku Xwedê û Pêxember gotiye hemû dibe ku em qebûl bikin. Yeke tenê jî em înkar bikin îman çênabe dibe kafir. Xwîn destmêjê dişkênê an na? Ya li ba Henîfiya dişkênê, li ba Şafiya naşkênê. Belê gelê temaşevan me xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.